Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên Hêvî FM. Ez Seyran Ehmed were me di koşeya teknojiyan de. Di mijara xeleka me îro de em carek din çûn cem birêz Sîpan, pisporê bermeciyata li bajarê Qamişlo û ji me re li ser du pirsgirêkên din axivî. Yek ji wan pirsgirêkan dema ku mobaylê mirov vedimire ji ber xwe ve û carek din vê dikeve ango îadet îqla çêdike û pirsgirêka di duwan dema ku mobaylê mirov vedimire û nema carek din vê dikeve. Merheba jore, Sîpan Borey ji bajarê Qamişlo, mehelê Mîdya li Îtisalat. Îro mişkilak di heye ez dixwazim biştexil min ji we re bidim xuyanîkirin. Mişkila hanê ev jî gelekî darici di nav cîhaza de, ino cîhaz ji ber xwe ve îqla dike, îade teşxîl jê re çêdibe. Ev mişkila hanê çi çêdibe? Sê çar meşakilê wêna hene. Mişkila ewilî ya me bikûn cîhaz vîrusatê de hene yanî xeta bermeciyê ew ji betariyeyê a di dwa a sisiya el exleb ev mişkila hanê mişkila sisiya ji ceka şehnê yê. Mişkila çara ev jî nadîren çêdibe kepsa power bikûn eliqî mayê kepsa a ku cîhaz vê dixînin ev mişkile jî dihêle cîhaz îade teşxîl bibe. Mişkila vîrusata û xeta bermecî ev bi softêrê hel dibe sed sedî. Mişkila di dwa a betariyê ev mişkile hel nabe illa ku di betariyê bibedilîne. Mişkila sisiya ceka şehnê ev ceka şehnê çawa dibe di eksi de ji şehna zêdeyê ji îstimala zêdeyê ew wexta ku mero cekê xeta siwar dike fe nigin digihên hev ev jî dihêlê ku cîhaz îade teşxîl çêbibe. Kepsa power jî wexta ku eliqî mabe ya tê xeyrandin ew jî bi kûn ya eksidiyê ev jî mişkila ke dihêlê cîhaz îade teşxîl bibe. Xetwa ewilî ê ku dengê min dirwana tê here mehelê siyanê. Wê xetwatin hene meelmê siyanê ew zanin bê ev hela henê çawa çêdibe. Betariyê, ceka şehneyê, kepsa pewere, xetwa talî em dibê bermeceyê. Mişkilak di heye gelekî muhim û gelekî darûrî ye ez dixwazim ser biştexilim. Ev mişkila hanê cîhaz cana jê di înternetê de yî di WhatsApp, di Viber, di Facebook tê bibînin û cîhaz ji ber xwe tefiya û cîhaz nema vê dikeve. Tê bibe tê vê cîhazî bibe mehelkî bermecê ya tê bibe cem elimkî siyanê wê ji te re bêje bê cîhazê te ma ji avêtinê re. Na ev xelet e. Ev cîhazê hanê bermeca wî naxerbitiye. Ev cîhaz di rêya boksê rîf re çêdibe, rîf cîtac, ev mişkila hanê hel dibe û cîhaz vedigere wek berê. Di a di dua cana jê dîsa nefsa cîhaz di bêwla di bêrîka min tefiyayê, ew li ser şehnê tefiyayê, yan cîhaz ji ber xwe tefiyayê. Ev jî nefsa nefsa vê mişkilê ye. Ev cîhaz bi 75 bilmiyê ji bermecê dikeve. Di rêya rêf cîtac re ew zê 3X cîtac ev mişkila hanê hel dibe. Ev mişkilakî bermecî ye, ne siyanê û cîhaz navê nayê avêtin û ev mişkila hanê hel dibe.